Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê silav û rêz guhdarên hêja. Em ê herikîna bernameya xwe ya vê hefteyê ji we re bixwînin. Li Girtîgeha Evîn a Tehranê 48 girtiyên siyasî yên jin li dijî cezayên darvekirinê dest bi greva birçîbûnê kirine. Xelatgira Xelata Aştiyê ya Newbeta Newbeta Nobelê Nobelê belê Nergiz Muhemmedî ku niha li Girtîgeha Tehranê girtî ye, bang li Desteya Giştî ya Neteweyên Yekbûyî kir ku li hemberî zextên li Îranê bi awayekî lez tev bigere. Di derbarê mijara derbarê vê mijarê de rojnamevan Şoxan Mîrze wê binirxîne. Çalakiya Wanê ya Deng Bide Azadiyê heye. Girtiyê nexweş piştî 31 salan hate berdan. Girtiyê nexweş Cengîz Eker got ez piştî ez li pişt tekoşîna xwe me. Dayika Aştiyê Ayşe Bilir li ser mijara tecrîd û rewşa zindanan tevlî bernameya me dibe. Hevpeyvîna me li gel dayika Aslîhan Temir heye, dayika girtiyê siyasî Botan Temir ku niha li girtîgeha Wanê Tîpa F'yê dimîne û herî dawî jî tûra nûçeyên me hene. Bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Li Îranê girtiyên jin dest bi greva birçîbûnê dikin. Belê li girtîgeha Evîn a Tehranê 48 girtiyên siyasî yên jin li dijî cezayên darvekirinê dest bi greva birçîbûnê dikin. Li gorî ajansa Jînhayê li Îranê 48 girtiyên siyasî yê jin ên li girtîgeha Evînê li dijî zêdebûna cezayên darvekirinê yên li girtîgiyên lêr girtiyên siyasî hatine birîn biryar dane ku dest bi greva birçîbûnê kirine. Heta niha jî ti agahî di derbarê vê mijarê de nehatiye zanîn. Girtiyên siyasî yên jin diyar kirin ku ew ê çalakiya wan heta saet 22 duyan ya şeva 25 Eylûnê dewam bike ango duh hat payîn ku heta duh 12 şevê bi dawî bibe. Belê ev jî çalakiya a Îranê ye. Niha di dirêzê de jî di derbarê nameya Nergiz Muhammedî heye. Em dizanin ku xelatgira Xelata Aştiyê ya Nobelê Nergiz Muhammedî ku niha li girtîgeha Tehranê tê girtin, bang li Desteya Giştî ya Neteweyên Yekbûyî kir ku li hemberî zextên li Îranê pêk tên, binpêkirina mafê mirovan ku tê kirin bi taybetî jî li zindana li hember girtiyên jin têne kirin, banga xebata lezgîn ya Neteweyên Yekbûyî kiriye. Em ê li vê dosyayê guhdarî bikin. Aktîvîsta mafê mirovan a girtî Nêrgis Muhammedî têkildarî binpêkirinên mafan ên li Îranê ji Desteya Giştî ya Neteweyên Yekbûyî re nameyek şand. Name li ser hesabê Instagramê ya Nêrgis Muhammedî hatiye parvekirin. Xelatgira Nobelê ya 2023 a 52 salî ji mijdara 2021 ve Heya niha rehîn tê girtin. Nêrgîz Muhammedî 10 salên jiyana xwe yê dawî di girtîgehê de derbas kiriye. Naveroka nameyê ku ji Sekreterê Giştî Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres re hatî nivîsandin jî wiha ye. Bi ser Şoreşa Jin Jiyan Azadî re du sal derbas bûne. Tevgerên demokratîk bi dirûşma Jin Jiyan Azadî daxwazên xwe yên demokrasî û wekheviyê qîr dikin. Berdela vê hevgirtin û serhildanê weke serhildan û tevgerên civakî yên beriya niha bû çewsandinekî hovane. Cîhan şahadiye girtin, qetilkirin û darvekirina jinan a li kolan, navendên miçavkirinê û girtîgehan dike. Tiştên ku rû didin, dibin sedem em bi fikar bin. Ji parêzvanên mafê jinan Bexşan Ezîzî û Şerîfe Muhammedî re cezayê darvekirinê hate birîn. Di civîna Desteya Giştî ya Neteweyên Yekbûyî de wê nûnerên hikûmeta Îranê jî tevlî civînê bibin. Hêvî û ricaya me ji we. Hûn ne bi gotin û henekan, bi awayekî cidî û çalak nêzî demokrasî û aştiya li Rojhilata Navîn û Îranê bibin. Dixwazin mafê mirovan bikin pêşmercê hemû muzekereyan. Em dixwazin înfazên li dijî girtiyên siyasî yên zêde û bêînsaf werin sekinandin. Hemû girtiyên siyasî werin azadkirin. Zext û cihêkariya zayendiya sîstematîk a li dijî jinên Îranê weke sûc werin qebûlkirin. Zextên li dijî saziyên sivîl ên serbixwe werin bidawîkirin. Ji bo ku hemû daxwazên me werin bicianîn jî em dixwazin hûn bi awayekî lez û bez bi biryar gavên hewce bavêjin. Belê guhdarên hêja em nameya Nergîz Muhemedî me nameya Nergîz Muhemedî guhdarî kir. Nergîz Muhemedî xelatgira Xelata Nobel ya Aştiyê yê di derbarê binpêkirina mafan zextên dewleta Îranê li hember jinan bi taybetî li hember çalakvanên siyasî û mafên mirovan e û li zindanan jî sîstema darvekirin, kuştin, tepeserkirin ev kiryarên rejîma Îranê ne. Li ji desteya giştî ya Netewên Yekbûyî vê nameya ku şandiye. Niha yek ji rojnamevanên ku vê rewşê, rewşa Îranê û rewşa rewşa siyasetmedarên jin, çalakvanên jin û helweha rojnamevanên jin ku di girtîgehan de Şoxan Mîrza niha li ser xeta telefonê amade ye. Hevala Şoxan tu bi xêr hatî weşana me dem baş. Zor spas, dem baş, silav û rêz. Silav û rêz. Baş e te li dosya me gelo guhdarî kir naveroka nameya ku ji bo Neteweyên Yekbûyî hatî şandin? Belê, belê. Belê, baş e em dixwazin vê bipirsin. Ha nerîna we li ser nameyê, naveroka nameyê ku ha ji Neteweyên Yekbûyî şandiye, gelo li Îranê Çi zext û binpêkirina mafan rû dide, bi taybetî li ser jinan? Bele. Bele. Silav û rez bo hemû guhdaranê je. Yanî li vir de eger bi giştî em behsî ew doxê li Êranê de heye, bi temamî yanî hemû raportê cîhanî jî hemû ew kesê ku çavdêrî mafê mirov li Êranê dikin, yanî derxerî vê rastî derdixin timî ku li nav Êranê de pêşelkirdinekî mafê Tewawê komelgeyê ê li nav Êranê de jiyan dikin, tewawê gelê li nav Êranê de jiyan dikin, pêşêlkarî li ser mafê wan çêdibe. Yanî rojane em dibînin raport hene li nav zîndanên Êranê de hem jin hem ciwan rûberûyî sêdare dibin. Yanî rûberûyî jiyanekî nahemwar dibin li nav zîndan de jî. We bi taybet ew jinên ku niha wekî çalakwan ku li nav zîndanên Êranê de ne. Li rastî de eger em bi li aliyekî de seyr bikin hem yanî amadekirdinê manifestoyekî pir giring e li nav Rojhelatê Naverast de bi ev berxwedaniyê jina ku li beramber deselatê Êranê de ku li beramber ew deselatê dixwaze hizrê jinbûnê, hizrê hebûnê komelge bindest bike yanî jin li nav van zîndanane de jî wanê giring bi mirovayetî didin. Ku bi berxwedaniya xwe, bi hevkirdin, bi birpirsyarêtî ew metirsî li ser komelgê wan heye, gotinê xwe û hestê xwe dînin ziman. Yanî li ev nameyên Nêrgiz Muhemedî de we îro jî yanî rojê pêştir jî me dît ku Pexşan Ezîzî li nameyekî xwe de li ser Ronakî dabû ser felsefa jin jiyan azadî û giringî û pêwîstiyê wî bo komelgê Êran û komelgê Rojhelatî Naverast yan yevana derxerê wî ne ku ev jinana li nav Rojhelatî Naverast de li nav rewşekî dijwar de ku mafê wan bê pêşêlkirin jî yanî berxwedaniyekî mezin dimeşêne û pêşengayetî bo komelgê Rojhelatî Naverast dikin li rastî de. Li nav nameyê de ew peyam heye ku jin Dixwazin komelgeyekî aştî, komelgeyek ku hemû mirov tê de bi exlaq tê de jiyan bikin û komelgeyekî tê de bi jiyankirdinekî ku her kesî li nav ev jiyana de mafê wê berdest bibe, mafê wê pêşêl nebin, yanî ev peyame dê dan. We carekî dî jî yanî tekezkirdine yaxud wek delên carekî tir ewe dibêjin ku Zîndan nikare fikrê wan ê jinbûnê, fikrê wan ê berengariyê beramber zulm û sitemê de bisekinîne. Yanî heta ême niha em tê de gotin dikin berî berî ez li gel we axaftin bikim. Yanî Pexşan Ezîzî li doxekî de niha çend roje mangirtin ragihandiye. Nayê dermankirin, rewşa wê nexweş heye. Hevala Şoxan dibêjin rewşa wê Pexşan Ezîzî niha nexweş jî û mafê wê yê tedawiyê ji malbat xwe dayî ber lê tê astengkirin, nayê dermankirin. Yanî eger li gor mafê mirovan be, li gor ew yasaya ku li nav zîndanê de jî heta hene, dibê ew yanî ew kesanê nav zîndan de ne rewşê wan berçav bigîre. Lê mixabin yanî bi taybet li nav ev kesanê ew dewletane yaxud Ev dewlet neteweyî li navçê de ne çi guhek nadene mafê mirov e. Yanî bo wan mafê mirov ne pirsekî ye ku ji ber dixwazin deselatê wan bimîne, ji ber heger ji wan heye eger yanî mafê mirova cêbecê bikin li ser zîndaniya, li ser ew jinê zîndanî, ew çalakvanî deselatê wan dikeve metirsiyê de. Her tim yanî ewa li fikrê xwe de cêgîr dikin. Ji bo werê jî tundiyê ziyadtir li ser zîndaniyên siyasî çêdibin. Yanî em rojane dibînin raportê mafê mirov li nav Êranê de û çalakwana em yanî dişopînin rewşekî pir xirab li nav zîndanê Êranê de heye. Rojane çendeha kes yanî li sêdare didin. Mafê jiyankirinê ji wan distînin. Li ser melefekî bo wan çêdikin ev melefane ne cegî bawer. Yanî hemû jinê zîndanê kirî jî ku li nav Êranê de û li nav zîndanê Êranê de ne rewşekî pir xirab jiyan dikin. Pexşan Ezîzî doxê tenduristî xerab bûye و deselatdaranê Êranê rêgeh nadin yanî ne malbatê wî ne parêzerî wî ne kesekî wî wê bibîne heta li vê rewşê wê derbixîne. Rastî de yanî doxekî pir bi êş li nav zîndana de derbas dibe. Li ber ku ragihandin jî û wek dibêjin çavê ragihandin jî nikare xweşikî ev rûdawana biguhêze ewa jî dîsa carekî dî astengî ji bo rewşê ê zîndaniya çêdike. Yanî ragihandin nikare bi hesanî li nav Êran de, li nav zîndaniyê de doxê wan, doxê ev zîndaniyane bibîne. Û lê yê giring e yanî bi rastî jî dîsa dûpat dikim ê Pexşan Ezîzî, ê Nêrgiz Muhemedî û hemû ew zîndanê siyasî ku zîndan û çalakwanê siyasî ku li nav zîndanê Êranê de ne li rastî de Waneyekî pir giring li Rojhilatî Naverest de dinivîsînin. Eva dibe têşûyekî serhildan û berxwedanî nû li nav Rojhilatî Naverest de ku ev care gorankariyekî mezin li nav Rojhilatê Naverest xor bîne, çi li zîndana de be, çi wekî dî li meydanê dî be ku li beramber deselatdarî ev aqlê piyavê serdest ku niha li nav komelge de bi serdestiyê xwe pîşan dide, her tim li li çemkê piyabûn de Rojhelatê Naverast û gelanê navçeyê rûberûyî xerabî dike, yanî rûberûyî jiyanekî nahemwar dike, jin dikarin li wir de ev nawendane wekû nawendê têkoşîn bikar bînin û çi wek dibêjin ew name heta li nameyê ê Nergiz Mihemedî de jî heye li peyamê Pexşan Ezîzî de heta hebû. Yanî ev jinana dixwazin komelgeyek ava bibe dûrî şer be, komelgeyek bê dûrî berjewendxwastî be. Hemû komelge li nav yanî xwe rêk bixin ji bo jiyanekî bi rûmet tê de jiyan bikin. Yanî daxwaziyê jinê zîndan zîndana ev daxwazî ye. Kotayî ênane bi ev deselatê ku hemû behayekê ciwanê komelge bi amac girtiye û li kesayetî jin de jî dixwaze îradê komelge bişkîne, lê peyamê ev jinane li nav zîndanê de ne, ev jinê berxwedêr, ev jinê ku wek şorişgerekî li nav zîndana berxwedanî dikin li beramber deselatdariyê peyamekî giring û manifestoyekî giring amade dike ji bo gelanê Rojhelatî Naverast. Baş e hevala Rojan Boborin Şoxan, niha di derbarê çalakiya greva birçîbûnê doh êvarê saet dehan de bi dawî bû, 25 ê mehê çi erkiya grava gravê a girtiyên siyasî 48 girtiyên siyasî yên Tehranê ne di derbarê wê de çi agahî li cem we heye rewşa wan çawa ye piştî wê piştî ku dest bi greva birçîbûnê kirine li dijî Biryara bidarvekirina jinan bi taybetî. Bele wekî te jî anî ziman yanî ji duê êvar de wekî me jî bîstiye û li raporta de me dîtiye yanî ew grevê birçûbûneka li beramber doxê zîndaniya li beramberê yanî doxê ku li Êranê de heye grevê birçîbûn çêbûbû li niha de ev yanî hatiye şikenandin lê heta niha yanî rastî de jî em wek rojnamevan Em nikarin bi temamî agahî li ser doxê vê yanî doxê ev zîndaniyane em bizanibin. Yanî deselatê Êran li wir de jî yanî deselatê xwe dîsa pîşan dide û agahiyê yanî pir bawerkirî em nikarin li ser rewşê va zîndaniyane em bistînin. Lê yanî li Êranê de dirêjayî çendeha sal e ev dox li nav zîndana de heye. Û kî jî ev grevê birçîbûn çêdike, kê xwe dixe ber ev yanî ew jî tiştekî ne hindik e ku zîndaniyek li ew doxê xwe de ku nav zîndanekî de hemû mafê wê lê wê hatiye girtin dîsa yanî bi xwe jî mangirtin ya grevê birçîbûn peyamekî zor giring dide ev kesê yanî şorişger kesê berxweder dikarin Bi rastî jî bi ev eva rabin. Ewa jî yanî li derve em em dişopînin eva yanî li derve jî hêz dide komelge rastî. Rast e niha yanî deselat gelekî zehmetiyê xwe gelekî tundbûnê xwe dîsa li ser komelgê dimeşênê lê ev helwêstê zîndaniye dîsa peyamekî dide deselat ku ew nikare heta dawiyê ew deselatê xwe berdewam bike. Û yanî rastî jî eva bi xwe peyamekî giring dide hem bo komelge hem ji bo moralê zîndaniyê dî jî ku nav zîndanê de ne. Baş e vele Şuxan niha em hinekî bi taybetî ji ber ku tu di xebata rojnamevaniyê de karê rojnamevaniyê dikî em dixwazin bipirsin li zindanên Îranê gelo di derbarê rewşa rojnamevanên girtî. Çend in yanî agahê ku li cem te heye çend rojnamevan girtînin û rewşa wan çawa ye? Hegî ber destê te agahî hebe tu bi me re parve bikî baş dibe. Rastî wekî amar li serî de jî min got yanî amarekî temam tune ne lê yanî em rojane jî dişopînin yanî çiqasa çalakwan çiqasa rojnamevan li nav zîndanê yanî Êran de ne. Ku beramberî rewşekî xirab ew dibin. Nikarim bi temamî bêjim werê amarekî deqîq li ser ewa heye. Yanî bes em yanî dizanin heta li rewşê Pexşan Ezîzî de ku yanî em her tim rewşê wê dişopînin wekî çalakwanek wekî rojnamevanekî yanî tijebûna zîndanê Êranê bi rojnamevan û çalakvan û kesên karê siyasî dikin yanî derxerê vê rastiyê Ku deselatê Êranê, deselatxwaziyê Êranê yanî çi meydanekî nahêle ji bo rojnamevan karê xwe tê de bi hesanî tê de meşên. Ku li ser maf û yanî wek berpirsiyarêtekî rojnamevan li beramber komelge de erkê xwe bi cih bîne. Yanî wê bindest dike. Ji bo ev heqîqeta deselatdariyê li Êran de veşêre. Ev heqîqeta a ku mafê însana pêşêl dike, ku însana rapêçê zîndana dike li ser mafê wan ê heta seretayî ji bê eva derxerê ewa ye ku deselat nahêle. Yanî li dinyayê de jî wa ye. Yanî li Başûrê Kurdistan jî heta em rûberûyê ewa dibin. Yanî tu nikarî li nav Başûrê Kurdistanê de ku yanî partekî deselatdar ku destê xwe daye hemû cûmgeyekî birêvebirdinê li Başûrê Kurdistan, Yanî Başûrê Kurdistan jî niha de nawendekî ne aram e ji bo rojnamevanan. Belê. Yanî her berawird bikin bi Êranê, beramber bikin bi deselatê Êran û sîstemê Êran, Başûrê Kurdistan jî niha bûye nawendekî ku rojnamevan nikarin bi hesanî zanyariyê xwe werbigirin, nikarin kar û karê xwe rojnamevanî birêve bibin. Yanî yanî rojnamevan çavê heqîqetê, çavê civakê yê li her çar Aliyan em bêjin li Tirkiye, li Îran, li Iraqê û li Sûriye jî têne girtin, têne îşkencekirin û têne kuştin jî ev kiryar berdewam dike. Em werin li ser pirsa me yê dawî jî em dixwazin bi wê jî pirsên xwe bi dawî bikin. Di derbarê rewşa jinan ku li zindanan we behs kir bi rastî jî xalên pir girîng te anîn ziman. Em werin ser berteka civakê yanî berteka civaka Îranê, civaka Rojhilat Rojhilatê Kurdistanê. Yanî li hember van binpêkirinan mafan, zilma ku li ser jinên çalakvan, jinên tekoşer, jinên şoreşger ku parastina rûmeta civakê, berxwedana li dijî zilm û zordariyê û ji bo azadiya civakê têdikoşin. Helwesta civakê di nava civakê de rewşeke çawa ye? Yanî li hember van zilman sekneke çawa heye? Rast e. Rastî gerek e em li doxê zîndaniyê Êran binerin, li doxê zîndaniya em binerin û paşê em li ser komelge em yanî rewşa komelge yaxud komelge çawa ewe dibîne. Rastî hebûnê ev qasa zîndanîkirî li nav zîndanê Êranê de û ew rewşê zîndanîkir tê de ne yanî Derxerê ewa ye ev komelge komelgeyek e ku dixwaze bi mafê xwe bigire, dixwaze yanî deselatdariyê red dike. Ev komelge dixwaze yanî bi ev hevpeymanbûnê xwe ku me li Şorişa Jin Jiyan Azadî de berê de me dît ku li jer sloganê Jin Jiyan Azadî de me dît ku serhildanek û şorişek li Rojavaya Kurdistanê ava bû li bibûre li Rojhelatê Kurdistan û li Êranê de ava bû. Yanî derxerê eva bû hevpeymanêtekî komelayetî li nav Rojhelatê Kurdistanê de û li nav gelanê Êranê de jî rastî ji bo vê bindestkirina deselatê Êranê û bi ew siyasetê ku li ser komelge tê meşandin. Yanî ev rewşê ana li zîndana de heye, li ser zîndanîkiriya heye, derxerî ew ye ku ev komelgeye li berxwedaniyekî mezin de ye. Ev komelgeye dixwaze bi temamî gorankarî li sîstemê berewbirdinê de li Êranê de çêbike. Yanî zulm red dike. Ji bo were jî yanî her tim em rojane dibîstin çend kesa rûberûy sêdare dibe, çendeha jin li nav zîndanê de li rewşekî xirab de ne. Wekî min anî ziman jî yanî bi rastî jî ew berxwedaniya jin li nav li nav zîndanê Êranê de dikin ji bo tewawê Rojhelatê Naverast û cîhan jî wanê pir giring in yanî. Ji bo were jî yanî niha em dikarin bêjin li nav Rojhelatê Kurdistan de ev agahî, Ev hevpeymanetî komelayetî girê yanî girêdana hevpeymanê komelayetî li beramber zulm û zoriyê deselatê Êranê de bi temamî eva zelal bûye yanî piştî şorişa Jin Jiyan Azadî jî hegerçî deselat bi hemû twanayekî xwe heta niha jî dixwaze serkutkarî li ser. Ev serhildana çeka û ew kesê bi ew yanî fikrê gorankariyê li Rojhilatê Naverast difikirin rûberûyî wan dibe. Lê berxwedaniyê zîndana ji me re dibêje ev komelge komelgeyekî temam zîndû e, komelgeyekî tewaw yanî amadeka amadekarî dike bo gorankarî li nav deselatê Êranê û li nav civakê Êranê de û bi taybet Rojhilatê Kurdistan bi xwe pêşengayetî dike li vê alî de û dixwaze yanî komelgeyê Rojhilatê Kurdistan timî dixwaze xwe nizîkê gelê dî jî li Êranê de bike bo wekî min got ev hevpeymanetê komelayetî amancê xwe bipêke. Baş e rojnamevan, hevala me yê rojnamevan, hempişeya me Şoxan Mîrza ji bo beşdariyê te em gelek spas dikin. Bi rastî jî nirxandinên û agahiyên girîng te bi me re parve kirin. Haş xwe hebin, serkeftinê ji we re dibêjin, te parastina xwe jî hûn jî bikin. Bi rastî jî li Rojhilata Navîn ne diyar e bê li ser rojnamevanan rewşekî çawa rû dide. Em gelek spas dikin, serkeftinê ji we re dixwazin. Spas û rez. Her hebin. Belê guhdarên hêja em bernameya xwe dewam dikin. Belê niha jî em werin ser mijara me ya di rojê de çalakiya Wanê ya deng bide azadî hêjê em li her vê dosyeyê xwe guhdarî bikin. Çalakiya Deng Bide Azadiyê ku bi pêşengiya malbatên girtî û saziyên sivîl ên civakî di çerçeveya kampanya Ji Abdullah Ocalan re Azadî ji Pirsgirêka Kurd re Çareserî de tê lidarxistin li Wanê berdewam kir. Di çerçeveya çalakiyê de malbatên girtiyan, Komeleya Piştvanî û Alîkariyê ya bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran re ya Wanê Wan Tuhayder li ber kampusa Girtîgeha Wanê de xuyanî da. Rêveberê TUHAYDER'ê Emîn Şeker bi lêv kir ku biryarên keyfî yên Lijneya Çavdêrî û Îdareyê berdana girtiyan têne astengkirin. Şeker bal kişand de ku di encama van polîtîkayên AKP'ê de li girtîgehan bûyerên mirinê çêdibin û wiha got, Her sal bi dehan girtî û hikûmxwaran jî ji ber şertên girtîgehan jiyana xwe ji dest didin. Ji van mirinan desthilata akp û MHP berpirsyar e. Her yek ji van cinayeteke siyasî ye. Em bang li desthilatê dikin ku ne bi şirîkê van cinayetan qanûn û hiqûqan bi cih bîne. Şeker îşaret kir ku tecrîd ji Îmraliyê dest pê kir û belavî hemû qadan bûye û wiha dewam kir, Desthilata akp û MHP israr dike ku biryarên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê bi cih neyne. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê biryar da ku mafê hêviyê hatiye binpêkirin, di serî de Wezareta Dadê, gelek sazî û dazgehên neteweyî û navneteweyî jî ji vê pergala tecrîd û îşkenceyê berpirsyar in. Li hemberî van polîtîkayên keyfî, bêhiqûqî û tecrîdê yên li girtîgehên Tirkiyeyê dewam dikin, em bang li saziyên navneteweyî bi taybetî em bang li Neteweyên Yekbûyî, Konseya Ewropa û CPT, hemû baro, rêxistinên mafê mirovan û raya giştî ya demokratîk dikin ku wezîfeya xwe bi cih bînin. Parlamentêrê dem Partiyê yê Wanê Mehmûd Dîndar jî anî ziman ku ew li dijî Kurdan polîtîkayên îmha û înkarê têne meşandin û xwest ku Tirkiye ji vê zincîra bêhiqûqiyan vegere. Daxuyanî bi dirûşmayên Bijî berxwedana zindanan û girtiyên siyasî rûmeta me ne bi dawî bû. Belê niha jî di Di rêzê de jî girtiyê nexweş Cengîz Eker ku piştî sê salên girtîgehê hate berdan. Di axaftina pêşwazîkirinê de ku ji gelek rêxistinên malbatên girtiyan û herwiha dem Partiyê jî pêşwazî wî kirine axaftinek kir got ji çaxa ku hatiye girtin heta niha ez li pişt soza xwe me, tekoşîna xwe me û ev jî biryardariya li dijî teslîmkariyê û dev ji tekoşînê berdan biryareke net daye. Em ê li vê nûçeyê jî guhdarî bikin, li vê dosyaya xwe jî guhdarî bikin ku amade kir. Girtiyê bi navê Cengîz Eker ê 31 sal in girtî bû, di lîsteya girtiyên nexweş ên giran ên Komeleya Mafê Mirovan IHD de bû. Ji Girtîgeha Hejmara Siyemîn a Şakîranê ya Îzmîrê ve hate berdan. Eker li ber girtîgehê ji aliyê malbat, Komeleya Alîkarî û Piştivaniyê bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran re ya Egeyê Ege Tuhayderê û endamên dem Partiyê ve hate pêşwazîkirin. Eker diyar kir ku. ew ji roja ku hate girtin û heta niha li pişt soz û tekoşîna xwe ye û got, Rewşa girtiyên li girtîgehê baş e, moralên wan jî bilind e, hêvîdar im ku hemû hevalên me demildest bêne berdan. Eker li ber girtîgehê hate pêşwazîkirin û ber bi bajarî wî Îdirê ve hate birêkirin. Eker ê ku di sala 1993 de li gundê Berrî yê navenda Îdirê di serdegirtina malan de ji alî artêşa Tirk ve bi îşkenceyê hate binçavkirin. Eker bi îdiaya xerakirina yekîtî û yekpareyiya dewletê ji hêla Dadgeha Ewlekariya Dewletê, DGM, a Erzirûmê ve cezayê muebedê lê hate birîn. Eker di 22 Îlûna 2023 de cezayê xwe temam kir, şandeya îdareya girtîgehê û çavdêriyê salekê berdana wî hate dirêjkirin. Eker ku sê damarên wî xitimînî nexweşiya dil pê re heye sê caran anjo bûye û sê caran jî stent girêdan. Herwiha nexweşiyên weke reflû, gastrît, sê birînên di sînga wî de hene û bêhnçikandin bi eker re çêbûn û di girtîgehê jî emeliyata protestat bû. Belê ev rewşa girtiyan jî heye, girtî hin nayên berdan, înfaza wan diqede, girtiyên nexweş henin di zindanê de jiyana xwe ji dest didin û gelek ji wan jî berdana wan tê astengkirin. Tecrîdeke girankirî li ser zindanan heye, pîvanên demokratîk, pîvanên gerdûnî yê mafê mirovan têne binpêkirin. Tevî ku dewleta Tirkiye jî van xalan îmze kiriye, lê dîsa jî di pêkanînê di girtîgehan de kiryarên keyfî, Lijneya Îdare û Çavdêriya Girtîgehan mafê girtiyan binpê dikin, mafê wan yê herî bingehîn di zindanan de binpê dike. Niha yek ji dayikên Dayikên Aştiyê jî xwe ku bi daxwaza aştiyeke civakî li tevayî Tirkiyeyê ku Bi salan e çalakiyên wan hene dayikên aştiyê daxwaza aştiyeke civakî dikin li tevayî gelan, li tevayî pêkhateyan jî çalakiyên demokratîk ê hiqûqî bi rê ve dibin. Dayika Ayşe Bilir niha li ser xeta telefonê ye. Dayê hûn bi xêr hatin weşana me dem baş. Dem baştir, ser çava, ser sere. Baş e spas dikim. Dayê tu rewşa zindana jî dişopîne bi rastî girtiyên nexweş jiyana xwe ji di girtîgehê de ji dest didin. Şehîd dibin, tedawiyê gelek ji wan nayê kirin. Hinek ji wan dema wanî girtîgehê jî diqedin nayên berdan, asteng tê astengkirin û mafên bingehîn yên hevdîtina bi malbat û bi parêzerên xwe re jî tên astengkirin. Li ser vê rewşê hûn wek dayikeke aştiyê, hedefa we aştiyeke civakî pêk were. Li hember vê rewşê hûn çi dibêjin? Fermo. Ez silav û rêzê xwe însanê gi li me godarî dike pêşkêşî wan dikim. Îro di em di dirûmek wer de ne. Tu zane em dibêjin tecrîda li zîndana lê li ser tevayî gelê Kurd temam di bin wê tecrîdê de ye. Îro eger li zîndana heq û hiqûq heba, Li Tirkiye heq û hiqûq heba, însanekî eger cezayê wî 20 sal be, 30 sal be muhebbet be cezayê wî qediya be, bi hiqûqî gerek ew însana bê berdan. Ama mixabin wî însanî bernadin, ew însan bi hezaran nexweşî lê derdikeve, nexweşiyê penceşêrê ava yê heftak heye. Hevalek jê berdan. Belê. Êdî yanî êdî nikanîbû li xwe bineriya berdan. Berdan di nav mehekê de wî hevalî di xestê de nexweşiya penceşêrê bû jiyana xwe ji dest da. Yanî. Yanî dizanîbû bimire li ser wê jî berdan. Eynî zanîbûn ki êdî ji yanî nikane di wê derê dîdare bike ê mirinê yanî êdî her dijmer nabe. Belê. Her. Em vêya dibêjin heq û hiqûq bêpez bûye, heq û hiqûq nemaye, edalet nemaye, Belê. tiştek nemaye. Însanekî eger bêje ez însan im, ez dawa însanetiyê dikim li vî welatî li Tirkiye, em jî weke însanê cîhanê jiyanek bi azad bijîn. Lê mixabin. Ew heq û hiqûq nemaye ne di girtîgeha de. Îro bi hezara zarokê xelkê, zarokê vî gelî cezayê wan qediyane lê dîsa jî ya tê poşman bibe ya nana jî em te bernadin. Yanî eger poşman bibûna çima qusa sal têr dima? Çima emrê xwe di wê girtîgehê dibuhartin? Dibûn nîv însanî. Yanî ev hiqûqî hiqûq pêpes bûye êdî ha. Yanî hiqûq nemaye. Eger cezayê wî qediyayî hiqûqen gerek tu wî însanî berde. Berdan heqî wî tu wî însanî azad bike. Lê mixabin dîsa jî ew ê bêje ev şeş meh e. Tu wê bankinê bînin jêr bibêjin tu poşman e ne poşman e. Ew însana eger. Poşmaniyê qebûl neke ki bêje me emrê xwe di vê girtîgehê de bihar, ez poşman nebûm, min tiştek nekiriye ki min tê de bihar. Lê aneka ji bona ki min cezayê xwe qedandiye ki ez bêm berdan, ez wê poşmaniyê jî naxwazim. Divê te here şeş mehê dinê, piştî şeş meha dîsa şeş mehê dinê, yanî ev hiqûq û edalet nemaye êdî ha. Êdî nemaye. Yanî em dixwazin. Em weke Dayikê Aşîtiyê 25 sal e dayik hatî avakirin lê dayik cî nemane ji bona aşîtiyê serî lê nedane, kolan nemane, dewlet nemaye eger ji bona aşîtiyê însanekî dayikê 60 70 80 salî aşîtiyê bixwazin Gerek mere bi hurmet nêzîk bibin. Lê mixabin ew dayikên aşîtiyê dixwazin ji ber ku aşîtî barekî giran e. Belê. Wextê însanekî şerxwaz be, şer zû çêdibe, zûka tu kani xera bike. Lê aşîtî textê zêrînî ye, her kes nikane li wî textî xwedî derkeve. Belê. Xwedîtiye li wî textî bike. Em jî weke Dayikê Aşîtiyê em bangî dewleta Tirkiye dikin heq û hiqûqa pêpez nekin, umûd û îmdadê malbata zarokê wan in. Eger êdî ji ber hefsa vegerin bên li malê xwe rûnîn, êk bi jin bin, zarokê wan êdî ji wan meztir bûne, zarok êk zewicandî bin. Zarokên wan êdî bûne 20, 30 emrê wan yanî bira bên nav mala xwe, nav zarokê xwe. Em edaletê dixwazin, yekîtiyê dixwazin. Em dibêjin li vî welatî edalet tune ye û yekîtî tune ye û tecrîd li ser temamê cezaeviya heye, li ser gelê Kurd tevayî heye. Baş em hinekî behsa tecrîdê dikin yanî armanca wan, hedefa wan ji tecrîdê çi ye? Çima ev tecrîd? Tevî ku wan jî xal îmze kirine yanî di zindanan de nikarin girtî zaten girtî ye çar dîwara de ye ew tecrîd çi ye? Yanî ew tecrîd ji bona çi ye? Ji bona Ki Apo di wir de ye, eger girtîgeh jî ji bona ki ew tecrîd ji bona li ser Apo rabe, Apo jî weke însanekî bê nav gel û ji xwe re ew jî here mala xwe. Yanî ew tecrîd li ser wî heye, bi tevayî dikeve bin wê tecrîdê. Ew malbatêk îro dibêje zarokê me Ji bona Apo eger vê tecrîdê qebûl nakin dibêjin em jî qebûl nakin. Ew malbatna eynî gotinê zarokê xwe diyar dikin. Wextêk tecrîd li ser wan tune ba li ser tu girtîgeha jî tune ba wê her kesê azad bijiya. Yanî dewletek ek ji azadiyê ditirse ji aşîtiyê ditirse ev ne tiştê rast in. Em weke dayikê aşîtiyê bangî her dewletê edaletxwaz ki dibêje em dewlet in û em mafê însana diparêzin lê mixabin mafê însana bêpez dibe. Eger dayik bi 70-80 salî îro tên girtin dikevin girtîgeha Ev li tu edalet di tu dinyayê de tune ye. Tu dînî de tune ye, di tu hiqûqî de tune ye. Dayika Meqbûle ji Wanê wê dayikê çi kiribû? Belê. 80 sal emrê wê ye, wê girtin û berdan û dîsa girtin û dîsa wek pêkenok. Yanî wek mere hevdi bitirsîne, wek tu zarokekî bêje tu vî karî bike, tu tev bigere ji mala xwe jî derkeve, tu zane ev li pêşiya te ye. Belê. Ev ne tiştê rast in. Em weke dayika li ser navê tevmamî dayikê aşîtîxwaz. Belê. Her dayikek ji bona aşîtiyê li kolana diçirpe û ber xwe dide ji bona aşîtî bê ji bona kes nemire û hêsirê çavê dayika nêrijandin Tirk, Ereb, Ecem, Kurd kî dibe bira bibe. Hêza dilê dayika, hêsrê çavê dayika eynî ye. Ew êş. Çawa ku dayikê Kurd jiyan dike ê Tirka jî jiyan dike. Em naxwazin ne esker, ne gerîla, ne tu kes aşîtî bî vê welatî. Îro çiyayê Kurdistanê bombebaran dibe bi kîmyasala. Lê temama dinyayê çavê xwe girtî ji vî tiştî re û ji bona bercewendiyê xwe zarokê Tirk û Kurda tev de dibin qurban. Em vêya dixwazin yanî weke edalet bê navê Tirkiye û temama dewletê navnetewî destê xwe di bin kevir kin bê ev şer çi ye? Ev şer ji bona çi tê kirin? Hîna ne diyar e ji bona çi tê kirin, lê em dixwazin ev şer bê sekinandin, ev xwîn bê sekinandin, derê hefs û zîndanan vebe, aşîtiyak mayînde bê nav Tirkiye, bê nav Kurdistanê, her kes weke xwişk û bira û xwîn û goştek bi hevdu re bijîn. Belê. Yanî ev welat ax û av têra her kesî heye, têra kurda heye, a tirka heye, a her kesî heye. Îro em dibêjin em bi hevdu re bijîn. Ji bona çi em dibên bi hevdu re bijîn? Ji bo ku em jî xwediyê vî welatî ne, me jî eskerî kiriye, me jî can daye, me jî îro li Çanaqele bi hezara însanê kurd Ev ji bona Tirkiye bi dest bixin. Belê. Canê xwe dane li wê derê. Lê mixabin wextê Kurd dibêjin em Kurd in zimanê wan qedexe ye, hebûna wan qedexe ye, her tiştê wan îro li zaroka ji bona zimanê Kurdî ji bo ku ev ziman ji holê ra nebe hurmeta me ji her zimanî re heye. Xwezîka aneka min Tirkî zî jî zanîba. Belê. Xwezîka ez serbest bûma, min bi îngilîzî jî zanîba. Min bi her zimanî, em ne li hemberî zimanan in. Belê. Em ji bona zimanan micadele dikin lê hiqûqê her zimanî di Tirkiye de heye zimanê kurdî hiqûq tune ye. Belê. Îro em dixwazin zarokê me di zarokîstanê de bi zimanê xwe xeber bidin. Yanî çima çima ev tişt dewletê dinyayê temam çavgirtî ne. Îro însan penaber dibe dihere dewleteke Ewropa bi zimanê xwe dijî, dihere wê derê îşa dihere mektebê wan. Mecbûr wî zimanî bielime. Belê. Yanî em ne li hemberî zimanan ne, em li hemberî tecrîtê derê hefs û zîndana Ev xwîn bê sekinandin, aşîtiyeke mayînde bê Tirkiye, Tirkiyeyê textê zêrînî veke, ew ê temama dinyayê di bin destê Tirkiye de be. Îro bi vî hawî yanî tu qedr û qîmet û filan û bêvan tiştek nemaye êdî di nav Tirkiye de. Belê em baş e dayê Eyşe Bilir, dayika aştiyê em gelek spas dikin ji bo nirxandinên te, ji bo beşdariya te. Em bi hêvî ne ev de ew feryada ku hûn ban dikin, bangê hûn dikin deng bide, bigihije cihê xwe û muxatabê wê guh bidin daxwaz û hêviyên we. Em gelek spas dikin ji we re serkeftinê dixwazin. Spas xweş. Em dîsa ban dikin. Em aşîtiyê dixwazin. Heya em hebin em ê bê aşîtî. Her bijî. Aşîtî aşîtî. Aştî aştî her bijî spas dikin dem Şer xelit e, şer xelit e, şer xelit e. Belê. Em gelek spas dikin dema wî ne xweş. Xweş ser çava ser sera qurban. Ser. Belê gudarhêja ya dirojevê de ya dirêzê de jî Aslîhan Temur yek ji dayikan dayika girtiyê siyasî Botan Têmûr ku li girtîgeha Tîpe F a Wanê dimîne ji beriyan he jî tevlî bernameya bû em hinekî derbarê rewşa Girtiyan de bi giştî û bi taybetî rewşa kurê xwe ji me re axifiyê me hinek pirs jê kiribûn, bersiva pirsê me da em bi hev re li vê hevpeyvînê guhdarî bikin. Ez dayika Botan, Aslihan Tîmur im. Em eslê xwe xelkê Şirnexê ne, em li Wanê dimînin. Ev e heft sal e kurê min wê girtiye li zîndanê de ne. Wextê girti, ewlê cara ewil em Culemêrgê bûn, Hekariyê bûn. Kurê min girtin bi nef Enqeyê Sincan Cezaeviyê. Piştî Sincan Cezaeviyê înan înane Culemêrgê mehkeme û kirin berdan. Piştî berdanê hate vêrê mala birayê wî mezin vêrê bû kurê min yê mezin bi xwe şolit kir şirketê de. Çû mala wi bi xwe şolit kir êvarê çû wêrê. Rojekê bi ser mala wi de girtin her du girtin birin. Girtin birin. Mehkeme pê kirin, heft sala mehkeme pê kirin. Ev sala muhabet dayê. Cezayê kurê min. Çi tişt nebû, dosya û boşe, tiştekî di destê kurê min de negirtiye. Tiştek mala kurê min de negirtiye. Xwedê tu pê zanî, em bêbextiyê nakin. Dosya kurê min belî ye, çi tiştê kurê min nîne, ebûqatê kurê min jî heye. Heft sala kîne cezaevî FED tîpî cezaeviyê de bênewêrî kîne di odekê de ew hevalekî xwe ne. Qabil e eve heft sala Du însan, ew jî însan in, ew jî ruh in, ew jî beşer in. Di hucrê de hucreyeke, odeke, kî ne tê de. Heçku qadagorê de ne. Qadagor e, ve heft sal e di odekê de ne. Odê de degîş nakin, çi tiştê nakin, nabene sibheta, çi tiştê we nîne. Ez vê dinyayê qebûl nakim. Çiku kurê min sûcsiz e, kurê min çi sûcê kurê min nîne. Kurê min wextê girti 15 salî bû, yaşê kurê min 25 salî ye. Heyata xwe, gencîtiya xwe, lawîniya xwe di cezaeviyê de bir. Ez dayikeke serfiraz im, ez dayikeke pê serfiraz im ku kurê min di cezaeviyê de bî, kurê min çi tişt nekiriye. Ez dayikeke girtiyan im. Bona zarokê hemiya ne ku bona kurê xwe. Bona mehkûme hemiçka. Ez bangî li dayika dikem bila rabine ser xwe, bila li heqê va mehkûma pirsin. Mehkûmê ta xwe nexweşiyê didenê, acizahiyê didenê, kantîna we direng didenê, tişti direng didenê. Wê rojê cumartesiyê ez û babê çûne görüşê. Görüşa açix bû. Çûne görüşa û em rûniştine xwe me görüşa xwe kir em derketin hatin. Pêşembiyê bû nale direwê. Gotê dayikê cumayê jî girişa açix heye. Ev açix e bo du heyva, heyvê carekê du açixa didenê. Êkê saet û nîva didenê êkê jî nîv saetê didenê. Pandemîn hebû berê em neçûne görüşê. Görüş qedexe bû. Dayika eyalê xwe nedît, dayika zarokê xwe nedît. Çi heba me nedît, me nezanî ka durma va mehkûma çi ye. Piştî holê hati ew girişa cumayê bo dayika kêne nîv saet. Heyvê du ca em çine girişê. Ez cumayê çûme girişa kurê xwe, saet êkê em çine hundir de. Em çûne hundir de piştî man man saet bû sê û nîv hêj em neçûne dixanî ve. Min got çima girişa kurê min nîne, got heye, got çalışme heye. Me jî got rast dibêjî çalışme heye. Pişîngê em rabûn saet bû sê û nîv em çûne dixanî ve min gota zarokê xwe min got kurê min çima tu hûn direngî nayî? Got ana arame heye. Esker tên, midûr tên qawîşa de aramê dikin. Çi di qawîşê me de nînin. Em in kincên me ne û çi tiştê nîne. Xanê jî ew didenê. Çi tişt odên me de nînin. He heyvê du ca arame heye. Wela saet pêncê ez derketim hama mala xwe. Ez vê dinyayê qebûl nakem bila mehkûmên me hol mehkûmên me rezîl neken, îşkencê nedenê, bila aciz neken, bila tabût bo me cezaeviya de nekevin. Evro mesela evro kurê min xwedê neke kurê min emeley lê hat dora yêdiye dora yêdiye dora yêdiye dora gereke em dayîk heme rabine ser xwe piştgiriya eyalê xwe biken. Em vê eyalê xwe bi tenê nehêlin. Ev e heft keta sala kurê min di zîndanê de rojekê tenê ez neçûyme her heyva ez diçim sera kurê xwe. Heyvê carekî jî ez para bo tenê dibêjî ana tiştî giran e. Ez û babê tenê mayne dixanî ve û piçekî gerera me jî çûnî ne. Em du mayne dixanî ve. Vê tiştê em qebûl nakin. Hûn jî ser va mehkûma bisekinin. Hûn jî piştgiriyeke bidene va mehkûma. Em dayî jî hindê damina xwîna me hebît. Ez pişt pişta zarokê xwe me, pişt pişta mehkûmê xwe me. Ez mehkûmê xwe bi tune nahêlim. Ez çi ca nahêlim. Befr û bager bîtin. Çi bîtin? Gerişa kurê xwe ez çimî. Ez dayikek im. Dilê dayika şewitiye. Ew dayikê nerabît dilê wê bo cegera wê, bo eyalê wê neşewitît, bo çi kesê neşewit. Gerek e em piştgiriya eyalê xwe bikin, em destê xwe bidene eyalê xwe, em nehêlin vê zulmiyê, vê zoriyê ser va mehkûma bikin. Em bangê li dinyayê dikin bila li mehkûmê xwe û yê me û yê hemiya xweyî derkevin, vê zulmiyê, vê îşkencê, vê heqaretê bila ser eyalê me rakin. Em qebûl nakin, em dayikek in, dê bila şeva hewa xweş bît, hûn bi xêr biçin ser çavan, ser serê me. Açlık, susuzluk, bir dakika, uykusuzluk tüm üzerimizde uygulanıyor. Bundan dolayı adım atacak halimiz de kalmamış. Zindana Diyarbekir em ê bişkînin, wan girtiyan em ê derînin. Zindana Diyarbekir em ê bişkînin. Wan girtiyan em ê derînin Wan girtiyan em ê derînin Wan girtiyan em ê derînin. Belê guhdarên hêja herî dawî jî tûra nûçeyên me hene em ê bi hev re guhdarî bikin. Li Îranê rojnamevan Pexşan Ezîzî ku di derbarê wê de biryara darvekirinê hatibû dayîn, li girtîgeha Evînê nexweş ketiye lê daxwaza wê ya tedawiyê nayê qebûlkirin. Ji hesabê Pexşan Ezîzî yê medya dîjîtal daxuyanî hat dayîn. Daxuyanî bi vî rengî ye, Pexşan Ezîzî nexweşiyeke giran a serêşê ketiye û ji bo bê tedawîkirin malbata wê Hemû mesrefên tedawiyê pejirandiye û pêşwazî kiriye, lê li gel vê jî çûyîna wê ya pijişkan hate astengkirin. Komîsyona Girtîgehan a Şaxa Îhadeya Stenbolê ji bo balê bikişîne li ser rewşa girtiyên nexweş di hefteya 652 yemîn de çalakiya rûniştina feyê li dar xist. Çalakî li ber avahiya komeleyê ya li Beyoğlu pêk hat. Gelek kes tevlî çalakiyê bûn û wêneyên girtiyên nexweş hatin rakirin. Komîsyonê vê hefteyê bal kişande li ser rewşa girtiyê nexweş Mehmet Emîn Çam ê 72 salî ku li Girtîgeha Tîpa T'yê ya Qubîna Êlihê girtî ye. Endama komîsyonê Muqeddes Şamîloglû daxuyaniyê xwend û bal kişande li ser rewşa girtiyê nexweş Mehmet Emîn Çam û behsa nexweşiyên wî kir. Mukaddes Şamîloglû da zanîn ku Mehmet Emîn Çam bi alîkariya hevalê xwe dikare li xwe binere û her ku diçe rewşa wî giran dibe. Mukaddes Şamîloglû xwest ku Mehmet Emîn Çam û hemû girtiyên nexweş demildest bêne berdan. Însiyatîfa Ji Girtiyên Nexweş re Azadî di hefteya 524 emîn de li ser cadeya Sakaryayê çalakî li dar xist û balê kişand li ser rewşa girtiyên nexweş. Polîsan hewl da çalakiyê asteng bikin lê li ser israra çalakvanan polîsan xwe paş vekişand. Hevserokê Îhadeya Enqereyê Omer Farûq Yazmacî daxuyanî da û bal kişand li ser rewşa girtiyê nexweş Mehmet Parlaq ê li girtîgeha Sîncana Enqereyê tê ragirtin. Yazmacî diyar kir ku nexweşiya gurçikê û roviyan li Mehmet Parlaq peyda bûye û tevlî ku nexweşî jî nayê berdan. Yazmacî da zanîn ku li gel rewşa Parlaq dijwar e jî li pêşiya berdana wî tê girtin û ew jî ji ber nexweşiyên xwe jî her ku diçe zeîf dibe û niha bûye 40 kîlo. Yazmacî diyar kir ku 70% gurçikek Parlaq çûye û 30% jî maye. Yazmacî xwest Mehmet Parlaq û hemû girtiyên nexweş demildest bêne berdan. Piştî çalakiyê polîsek provokator hate cem çalakvanan û got ku hefteya bê wê destûr nedin ku çalakî li vir bê lidarxistin. Polîsan gefê li çalakvanan xwar. Girtiyê bi navê Necdet Öztürk li girtîgeha Kirşehîrê girtî ye. Öztürk bi riya telefonê li gel malbata xwe ya li Dîlokê dimîne hevdîtin pêk anî. Öztürk binpêkirinên mafan ên li girtîgehê diqewimin ji malbata xwe re ragihand û destnîşan kir ku ewlehiya canê wan nemaye. Öztürk hefteyeke berê jî biriya malbata xwe ragihandibû ku girtiyan li dijî binpêkirinên mafan dest bi çalakiya dengderxistinê û berzkirina dûrişmeyan kiriye û vê hefteyê jî da zanîn ku ewlehiya canê wan nemaye. Öztürk biriya malbata xwe anî ziman ku heke tiştekî neyînî were serê wan berpirsyar jî girtîgehê nîşan da û got, Ez destnîşan dikim ku heke tiştekî ji vê girtîgehê were serê min berpirsyar girtîgeh bi xwe ye. Tu însanan qebûl nakin bila haya we jî hebe. Tevî ku cezayê muebedê ê girankirî li min hatiye birîn jî Wezareta Dadê, Meclis, Destûra Bingehîn gelek mafan ji bo min nas dike. Lê ez nikarim ji van mafan sûdê werbigirim. Bila haya we jê hebe. Belê em hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyekî din we dispêrim xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabên hesin yên girtîgehan dikarin qîrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin.